Dem baş temaşevanê hêja bernameyê bi Serhedê mijara me îro em hatine Îdira Rengîn gundê Kelê Hemo lê rewşa hewayê neyşt em derva bernama xwe vekin ber wê yekê em hatine mala Xatiya Şirîn. De werin em tev temaşe kin mala Xatiya Şirîn maleke çan e ev gundekî çan e. Merhaba ji te re xalo navê te? Merhaba navê min Beherî ye. Xalê Beherî. Rojeke sike sar da, şilî da, boranê da me berê xwe da gundê em hatin. Lê belê em hatine malbatê kes me got gere em çîroka vê malbatê jî bêjin. Ez dixwazim ez tu tev min re bêje heka malbateke çan e. Ev ez kurê Emer im, Emer kurê Hecî Elî ye. Hecî Elî mezinê vî gundî bî yanî mala mezin e ki vî gundî de her kes pê sekiniye. Gundê çevra me jî me nas dikin gir ji rind zanin. Tabî kî yanî ser malê ez mame, birayê min cihê bûne, apê min ji bavê min qetiye çûye. Ser malê ez tenê mame niga. Eva oda ku hûn lê dibînin jî ev jî oda kalkê min e, ne ya bavê min e. Hey kalkê min zemanê wî de çêkirine. Ya bavê min bi te yaşamış bûye. Kalkê te xwe destê xwe ve çêkirine gelo? Kalkê min bavê min tev çêkiriye. Apê min jî tabî tev malê bûye wê anî. Em jî dem hingî zanî altmişê de çêbûye, ez jî 61ê de hatime dinyayê. Sala 1960 de çêbûye te dibêjî. 1960 de hatiye çêkirinê. Ez sala dinê pey re 61ê de ez hatim. Eva xuniya te mestir e. Emrê min mestir e. Eva oda ji min mestir e, ew ê jorê daha da ji min mestir e. Ewana daha yanî ew daha pêşiya hatine çêkirinê yanî Ez wîya tarîqayê nizanim. Xalo kerema xwe em bimeşin min re bêje em hem bibînî hem jî bira te temaşevanê me jî bibînin ku odeke çend e. Ev oda tu de jî min mestir e. Lê ev xalîçêk vî erdî. Kerema xwe xalo were cem min. Ev xalîçê erdî kê çêkirine gelo? Ev xalîçe ew hane walîn diya min a rehmetî metê min çûne ber emrê Xwedê wane çêkiriye. Lê eva herdê valî evana xwişkê min çêkirine. Tabî diya min jî hew wê anî wî zemanî. Yani evana xwişkê min çêkirine, ablayê min wana çêkiriye. Devamlî jî li erdê ne, oda mêvanan e, misafiran e. Duê na pêrê êvarê bû. Mewlûd Qandîlû me cemaeta xwe gundî git mêr, jin, zar, zarok me git dawet kirine ayne malê. Mewlûd hatiye xwandinê. Me misafir tabî kî Xwedê nisîb çi daye me malê de dawet kirine dane yecek dayê xwarine. Dalmiş bûne çûne em tevayî çûne camiyê. Ev malbata mala cemaetê ye jî. Belê mala cemaetê ye. Dewamlî yanê cemaeta me çêbûye. Kalkê min dewam kiriye, bavê min dewam kiriye. Ez jî ser malê mame eyne ez wî terî dewam dikim. Her zeman yanê cemaeta me çêdibe. Toplantîk çêbe, tiştek çêbe dewamlî vê odê de em top dibin. Tiştekî baş e bo alîkariyê ji tiştekî re ne. Lê ew çewalê pêş me gelo kê çêkirine? Balgî ew ê me yastika em bêjin em bira belgî em dibêjin. Ewana jî xwişkê min çêkirine. Ewana jî xwişkê min çêkirine. Yê daha kem nebû ewana avîtine yanî qulamiş nekirin da. Ewana yanî qetiya bûne. Lê ewana xwişkê min çêkirine. Tiştekî balkî. Xalo em kerema xwe tu dikarî bimeşî em wanê dinê ji binêrin. Ya piyê kem lema aya yanê me siberikê çê kirine li hevdi zêde kirine. Evo ev jî yatax odasî em yanê ez xwe tê de dimînim. Wer. Evo ya rehmetî bavê min yanê min dawet kiriye pey daweta min re hatiye çêkirinê min va yanê me tevayî çêkiriye. Ya ewanê hanê yê kem nin ewanê yê berê ne. Lê evan yanê min bavê xwe min tevayî me çêkir birayê min ji min cihê bûn çû. Ez mûme ser malê înce daweta min bihate kirinê pey dawetê re me çêkiriye va. Lê nexşana xatiyê gelo çêkirine? Ewa nexşana yê xanimê ne. Ew çêkiriye. Ewana yê wê ne. Kerema xwe kerem ke em bigerin. Lê aşxane kî derê? Aşxane ji vir de heye? Aşxane jî heye. Eva ya eva oda ya kevn e. Yanî berê eva hê zemanêk Diye bilîrim 70 sal heye. Tabii ki yani me üstê darê wê riziyane me değişmiş kirine diyar qismî yani 70 sal belkî zêde ye ne kêm e. Erê vira de 30 meriv 40 meriv peya hatine ji yalê Qere Kilîsê em bêjin Agirê Welî de hatine çûne Îdirê hatine vira mane mêvan olarek. Yani 40 50 meriv avê odê de misê yeleştirmiş kirine. Issa yani hingî Mêvan bol niga tune hûn ser çava re din me hûn dîtine em nizanim ê ça kin zanî. Mêvan niga tune nin. Xalo kerem ke, kerem ke. Lê xalo vê derê ev çi ye? Eva a yani em tendûr bêjin belkî tu nas bikî bizan. Aşxane valiyê mesela wira nan dipêjin. Helên tê de tendûr heye nan dipêjin? Elî wira heye. Wira de jî heye. Karin derbas jî. Aa aşxane. Tamam. Ciyê ku meraq dikir wira. Yê te meraq dikir ev de. Erê. Erê. Em dikarin şimika ji pê kirin. Ev xaniya dihat yani yê kem ne yani birayê min Pênc şeş sal e birayê min ê mezin wefat kir. Ewa ji birayê min ê mezin meztir bûye. Yanî birayê min jî 65 salî wefat kir. Yanî heftê yaşî wî em mesela hebî niga heftê rehet dîtibû. Daha ji wî meztir bûye. Daha ji wî meztir bûye yanî. Tu dibêjî sed salî zêde. Heye heye heme heme sed heye yanî. Eyne hê ew ya pî çay tey çêkin hê se sekiniye. Tendûr, tendûr jê ez dinêrim. Tendûr değişmiş dikin tendûr burada heye. Tendûr mesela kem dibe em milet tîne ereba ve kamyona ve difroşin em jî distînin. Anê ama tendûra kem ne. Em vira de jî mesela salê du cara Em helîsê çêdikin, helîsê zanin. Qazaneke me mezin heye, her eydê de em siwê zû roja pêşiya eydê siwê zû didine ser tendûrê hetanî roja dinê mêja siwê jî hema ser dikele. Ez jî hema hev dixim ew hazir dibe danê em siwê zû eydê me kir camiyê mêş kir em cimaeta xwe na camiyê de tevayî tênê malê. Wê helîsê dağıtmış dikin qavaltiya xwe bira cemaet gişk dixwe ew hingî gir radin bela dimin. Yek mesela eyda Remezanê be eyda digerin eyda qurbanê be jî temam bela dimin diçin qurbanê xwe şerjê dikin qurbanê xwe bela dikin paşê topî hev dimin em diçine ser merzel merzela ziyaret dikin. Yanê mî tevîne ew ku me. Te got ez roja eydê de helîsê çêdikim. Lê ez bawer im ew kal bavê te çêkirine tu wan hîn bûye. Kalkê min pîrka min çêkiriye, diya min jî ji ber destê wan hîn bûye. Rehme li dê bavê we xanima min jî bavê me qîza kurapê hev in. Ew jî qîza pa min sayilmiş dibe. Ew jî ji ber destê diya min hîn bûye. Em ê teknîkê wê edetê urfa xwe dewam dikin. Wî terim dawet dikin. Ev tiştekî boy ku ber gunda alîkarî rind e. Dayanişma rind e. Lê tu bawerî gelo zarê te te şûnda vêya berdewam bike? A îşte ez wîya dirtisim. Simkî ez wîya dirtisim. Zarê min gedê mezin çûye Îzmirê mala wî were. Du hewe jî unîversîte xilas kiriye yek medresê de dersa Quranê de zara. Yek jî niga Kocaeliyê wira înşaat mühendisiye şirketekî dane. A yek tenê ma cem e ew jî hazirliqa xwe bibîne îsal tercîh nekir here unîversîtê saleke din e selametî. Yanî ez wiya dertisim ewa xêra me dê bavê me daş pey me re tu were kesmîş be. Kes nake. Zanî? Kes nake. Lê xalo min te nûr dît tişta te hişê me berî pey nîn em xwe ji em zarok û me niyê xwe tendurê de Er me me gelek belê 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 me jî. Me jî dikir. Tendûr wê hingê hero dadidan. Hema êvarê topî dora tendûrê dibûn. Lingê xwe pê de dikirin tedî yanê yê ece tiştek erê çira datanîn me wî terî yanê xeber da heta dereng. Çîrok jî we hev ra digotin. Erê ew çîrok ew çîrok date ne. Tê hişê te xelo qet. Çawa nayê hişê min? Çawa ji 62 sal emrê min e. Lê ez zar nînim da 62 sal emrê min e. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bû. Mala te ava, xatirê te. Teşekkür dikim hûn ser çava re hatine. Heçiyek me sêr bikijîn selam selam ji wan gişka re jî heye temamê kurmanca Kurdistana me hûn ser çava re. Zor spas. Xatî merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Şirîn. Tu ser çava re hatî, xêr hatî. Mala me Xwedê sona qenc ke înşallah Xwedê bernama ji xêr ke. Spas Xatî. Xatî lê belê me kî dêrê vekir ez xwe re ha mat mam yanî. Tu vê mala giran re tena tê de dixebitî dişixulî. Wele tenê me. Zemanê heyna ez hatim xewşika min hew sê hewş baltûzê min hew mal da em çar piyên jin ûn Eva mala eynî ha û mêvanê me eynî ha dihatin diçûn me gişk wê alî hev dikir. A bal tûzê min mêr kirin çûn xewşika min jî çû ber rehma Xwedê. A ez û qîzeke tenê bû. Qîza min jî mezin bû qîza min wê alî min dikir. Qîza min jî îsal şeş heft sal e ew jî evlemîş bûye çûye. A Xwedê ji mala xezûrê wê razî be havînê dişînin. Mala Îzmirê ye. Tê vira havînê yardima min dike, palê min rê dibe, îşê min dike. Payîzê xêr silamet diçe. O de ez tek tenê mal da wele eyda jî taştiyayî didim, mewlûda jî didim. Tek tenê me a min duh navbêr tenê yêmek xwe xwe çêkiriye, gi hazir kiriye. Cimeta xaniye, nanê xwe vala kiriye. Cînara jî hey hatiye yardim daye min, Xwedê xêra wan jî qebûl ke. A me ew mewlûda verê kiriye çûye. Me re tu jî ez jinek im hinek im, jineke jîr im ser piyê xwe me. Lê ez dora xwe dinêrim. Hinekî min re bes hevalam ke ev çi ne te kir? Wele evana ev penîr şora vê maye me hê nekî toraq tune yê nekî. Ew nekiye yêr. Evana jî rûn in. Eva jî rûnê pêz in havînê pez didoşin em şîr makînê dixin dixine penîrê makînê didine çerçî wekî pê mihtacûya yanî mala xwe pê mesrefa mala xwe dikin. Yaxê wî jî me aniye me eritmiş kiriye yax eva jî yax em kiriye wiro. Ev rûn e. O ew ew e. O evana jî toraq penîr. Ez dinêrim te hine şot kirine serê wan kiriye xaliyê te çima kirine binê xwe? Evana me toraq e penîr e. Penîrek me biharê me pez dotiye kiye şoravê me ji niga şûştiye me toraq jî hildaye ew toraqê bi hev xistiye taqek toraq yek penîr. Me van kupa de dagirtiye Oca min kirine nava xulgê avana here penîr jî nav de nerm be heta kete sermê em îca derxin yê qulimiş kin. Lê tu tenê van şota pênêr tevî toraqê dikî çîçê li nav naxî? Na çîçal em nagirin. Qe çîçal li cem me. Nan em qe vira çîçalî nagirin. Çima we ceribandiye? Me ceribandiye em dikarin jî digirin jî ema berê de vira edet nîn ye negirtine qe me negirtiye em nagirin yanî. Berê de me çîçal negirtiye ema sade toraqe penêr e. Ewî terî. Lê ev şotê dinê te lê nekirine binê xaliyê. Ewana jî yê çûk in min nekirine nava xaliyê ewana jî toraq in penêrê min dagirtine. Îzmirê mala qîza min lê ye, mala kurê min lê ye. Mala baltûza min lê ye, mala tiyê min lê ye, mala xilamiyê min lê ye, mala xezûrê kurê min lê ye. Aja ez jî parê wan min dagirtine, ma mehekî şûn da têkeve ser min, ez ê parê wan a yax jî eynî parê wan a, min havînê jî şîrê parê wan, toxavkê parê wan, rûnê dinî nehelan dikere yaxî. Min ewana şandine, ewana jî ez ê niga têkeve ser min, ez ê van toraqê jî bişînime Îzmirê. Parê wan ez ê wan re bişînim. Te evê dora me gi xwe destê xwe ve tenê çêkiriye. Em gi xwe tenê çêkiriye, tenê çime yaylê, tenê me keşî tune, ez tek tenê ez im, ew kurekî min çûk heye, ew tê cem min, ew jî çe ber ber xwe û ez bêm wexta pes tê yalî min dike, pêz dixe bêriyê yalî min ew dike, şîr yalî min diwe hundir, yanî tek tenê şîr makînê dixim, tek tenê dişixulim, yanî kes se tune ne yalî min, tek tenê me. Ay teriyê pezê min jî şikur êpê cayî heye. A de çêlek mêlekê min jî hene yanî tenê gişkî dikim xwe tenê dikim. Lê ez dinêrim hema sa dibêjin divê merî bi çiqa bişixule weka qenc e. Lê ez dinêrim xatiya min weka şixul ye lê belê tu qenc î maşallah. Wele qenc im jî ez henek piştê rehesiz im emelet bûme bêm fitiqî. A ew henek pişta min rehesiziya min heye dikim jî dîsa yanî rehesiziya min heye jî dîsa jî ez gişkî tenê dikim wele. Lê tu dibêjî ev zarê min e çûne bajarê mezin vedigerin carna têne cihê me. Tu zivistanê gelo tu çi wira? Na wele ez qe neçûme. Qe zarê min a teze pêşiya na na îca kes tune mal de mal dimîne îca kes tune ne. Heyan heye kesî ke min ber malê îca rûya dûr e. A neva min hêç ku min têl vekiriye gurintî li pêr xeber da neva min ne ne zû werî Îzmirê werî Îzmirê. Îca kes tune ne a tenê me rûya kayê de nikarim herim. Ez te re tiştekî bêjim. Tu nav vî şixulî de tamam e vê xwezayê de tu herî te re zêra bine te bîna te were dernek. Na li dernakeve ez na wan dere îdare ez suhî zû diçime Îdirê ez êvarî îno nakim biz virime vira malê. Lê tişta te heşê me ez dibêjim xatî ke ha pêşeyê wê rind. Îşî de ji ber vî şixulî de jî ez pênc wext mêja xwe bernadim. Ez Qurana xwe dixwînim ez dewra salaxtê jî dixwînim pê re. De royê du dewra ez dixwînim. Dewra salaxtê dixwînim. Min baltûza xwe re xwendiye, xwişkeke min çûye ber rehma Xwedê min jê re xwendiye. Min ji diya xwe bavê xwe re niga girtiye ez îsa ji diya xwe bavê xwe re dixwînim. Ber wî de jî ez dixwînim. Çima yaylê jî eynî sa dixwînim ha. Yanî rojekî jê yanî Jin, ek na. jin hez bike dikare her tiştî Her tiştî bike, her wele. Yanî jin dikare her tiştî bike yek xwe bide eziyet, yek hinek xwe Digo gotiye bike bike xwe re îşê xwe eyer ke dûz ke dikare her tiştî bike. Yek xwe re dibajje ser guhê xwe jî nikare qe avira re her derhanê. Lê xatî ev viqa pêşe min ber destê te dît guhdar kir. Xwezî ev pêşena gi yek hewiya te hîn kirayê. Îco yek ez ez hîn kê kim de. Eva kara berdewam bike. Wela bûka min heye bûka min Îzmirê ye tê ew jî havînê hatiye Ew jî alî min dikir îja de nekirine wana neyîtiye ew ra mezin bûye ew ra yetişmiş bûye yanî me dilê kirin heye metlayê kirin heye de îja wira nin da mala nû re nikarin bênê vira. Aca ji wê de îja da bûkî din îja heka bênê yê dijî evlemîş newne hê hersê gedê min dijî evlemîş newne. De her ku ew jî bênê bikin diha qe nekin de heta min kariyo ez ê bikim nikariyo ez ê xwe carûnê ma de kêfa ne wişkî yek neke ew e de ez çi bikim ew e de lê. Spas xatiya min e Rûken. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm xatî. Mala te û ser çava re bînî, ser sera re bînî. Xwedê îşê we xêr ke înşallah. Xwedê bernama we xêr ke. Ew hûn ser çavê me, ser serê me re bînî. Ser çava. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba ser çavê me te. Navê te xêr xalo? Navê Mûsif. Xalê Yusuf. Nika îro em hatina nav gundê we bernameyekî dikişînin. Em em dixwazin tu hinekî behsa vî gundî bikî. Gelo ev gundekî çan e? Wele gundê me gundekî baş e. Anî gundê me zaf baş e. Çevra me dikarin pirs bikin, sual jî bikin. Gundê me gundekî zaf baş e. Gundekî yanî misafirperwer e. Gundekî yanî milethezkirî ye. Ê başka binê Çi pirsa te heye bêje ez cewaba te bidim. Xalo emrê te xwe gelo çend salî tu? Emrê min a niga ez 69 salî me. Belê ez niga. Çend zarokê te hene gi dora te ne an çûne ba? Xwede şeş hev loyê me ne, du hev kiskê me ne. Loyê min du hev cem in, çar hevî malê wan li Îzmirê ne. Vê derê mesele cêçim min henkî zor dû. Îro me qirsal bilge ye. Cêçima me zor dûn, malê xwe dinan çûna wera dixebtin bo îdara xwe, bo rizqê xwe derê Îzmirê ne. Em jî vê derê me. Heyv mam dikê li oroş miştûn, ev kê li oroş miştûn, çimçêlixê reş beriyê re oroş miştûn. Debara xwe wisa derbas dikin. Debara xwe wisa derbas dikin. Lê xala ew zarokê te ye ku çûne bajarê mezin. Dema ku havîn tê gelo tênê wan zozana xwe re digerin çi dikin? Wellahî tênê. Qismekî wî tê digerin dimînin yek meha deh roja 20 roja dimînin caga diçine girî diçine malê xwe xulbekî Îzmirê dimînin. Diçine malê xwe. Lê îsal zêdayî Serhedê xweza rind û nan zêde û nanê vê vê derê çan û nanê wê hat ne. Wellahî nanê me sûsiz e. Yanî av tune, boy rehmeta Xwedê şirîk hewe, baran ki bibare nanê me zaf rind be. Îsal bariş hebû nanê me jî rind û ota caxa heywanê me jî rind û ji her tiştê me durma me îsal rind bû. Yanî xerab nîne. Lê eva xwezaya zêdeyî gelo çêlek tê de hene an pez hene? Zêdeyî zeman got pez heye. Yanî gunda çêlek berê hewn, çêlek hindik in, 50 hev 60 hev heye, şû ande pez heye. Tu dibêjî ev xwezaya wê boy pêz rind e. Erê ev dero boy pêz rind e. Ber ku asê ye. Pez. Poy pêz rind e yanî. Tiştê kotî xerab nîne. Tu xwe gelo çend peza xuya dikî vir de? Wele şû anda 150 pezê min heye a şû andan. Erê. Lê tu şîrê wan ça dikî gelo? Wele şîrê wan a mandare tune ne, tişte tune cem e. Qisa vê geye em bê me xwe çi qedange hildaye boy xwarin naxwin ewî nê didine ber xwe didine xwe ew dixwin sa çi. Mandare nayê tişte nayê cem e yanî kes nayê naçe îmkanê me tune nin. Lê ana ku tenê jinekî erzan dirfoşin ku wî wî şîrê têne qatix îşte rûn toraq hûn ê daha zêde birfoşin. Tabii ki em têne qatix têxne rûn em ê zêde bidin yanî rind e jî ya kes tune ne kesîk bike tune berê dikirin nika kes tune ne qîz tune nin bûk mal de tune nin cihê bûne çûne kes tune bide em jî naqedînin yanî têne penîr têxne qatix têxne rûn yanî değera wî zaf rind e. Nerê. Şirê pêz jî buha ye. Tabii ki doğal doğal e, zaf rind e, zaf temiz e, zaf jî quwetli ye, zaf jî verimli ye ama tabii ki baxîcî hebe, meriv hebe. Nerê. Lê xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Ser razî hemû ser çavê me, ser serê me re hatine. Ji wir heta vira. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Navê Fatme. Xatiye Fatme. Emrê te xwe çend sal e gelo? Şêst e. Şêst. 66. De emir berde bira emir. Qatî emrê te xwe hema vî gundî de derbas bû. Erê. Di vî gundî de hatî rûyê dunê. Vî gundî de vî gundî jî me honê kir. Lê qet çend zarokî te hene? Wele şeş heft hek hene. He. Çend hek? Heşt zarok te. He. Di hek keçik in. Şeş hek gedin. Lê tu çend peza pêz didoşî dikarî pêz bidoşî? Nikarim ki. Tu nikarî pêz bidoşî. Ciwan destê min jî giço lixum ne. Berê te didotin te çend pez didot? Didotin min sed pez jî didot, 200 pez jî didot. Sed pez te tena didotin gelek. Min tenê zozana diseniya. Tenê pal dida kes cem. Lê dibêjin berê ku yekî teze pez didot ha gustîl davîtine binê qasikê yeka eşkem didoşe an gewşek didoşe. Wele nizanim min sana. Tiştekî se dîtiye? Na na min se neydiye. Ewê re bêje de ewê hanê re bêje. Ez ez ê kalê re jî bêjim. Lê xatî vî gundî de gelo cînartî hew berê ez dojim nika ji tu dikarî bêjî. Gazî cînarekî bêjî were ya li min ke. Destê min de ev şixula me ya li te dike. Dikin, dikin baş in, cînarê me baş e, gundiyê me baş e. Lê tu nika gelo dikarî nîn bipêjî? Na, na nikarim. Kî nanê te dipê? Qîzeka me tê dipêje diçe. Çend roj e carê tê te re? Wele me şeher tînin. Wele em şeher tînin çend cara heftek du heftî hinek me re dipêje diçe. Lê vî gundî nîn ser sêlê dipêjin an tendûra de dipêjin? Na ji tendûra dipêjin, zozana jî sêlê ve dipêjin. Peki genmê vî gundî xwe yoxsa hûn genmê nav bajara distînin? Genmê vî gundî. Genmê xwezayê we têra arê we dike ne wisa? Erê. Lê berê ev malbata çend kes hûn? Sira ku tu hatî vê malbatê çend kes tê de hebûn? Te ke aniya vê. Me zîdirî. Sira ku tu bûk hatî vê malbatê çend kes vê malbatê? Wele qe nayê hişê me ez. Nayê hişê te? Na nayê hişê me. Maleke malmezin û tu dibêjî. Erê. Hatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Wela ji te hez dikim. Wela Xwedê te hez dike ser çavê min ser. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Navê min Qedriye. Xatiya Qedriye. Xatiya min e ka kubar. Gelo ev jiyana te ev emrê te ça derbas? Hinekî min re behsa xwe bike. Me ça derbas emrê me gi em bên gundê dên bû diçûne ava diçûne ser dorê ava. Yaşê me esa derbas bû. Em vî gundî de yaşamişû. Dêm bû av tune bû. Berê de tu çend sal e vî gundî de yî? Hema hema 30, 35. 35 sal e tu vî gundî de dijî. Lê tu xwe kî derê hatî vî gundî? Ez Gihadînê hatime. Agiriyê tu hatî ne wisa? Erê welî. Lê ciyê ku tu dema ku de av zêde û. Hew gi çêre û gi bax û gi bew. Lê xetî tu dijî ciyê ku ez lê hatime dunê av û bax û her tişte û tu hatî ciyekî bê av. Lê te zehmetekî ça kişand? Zehmetê bol û me zehmet bol dît. Me zehmet disa kişand tiştek neytî. Me belengazî dît ew dît. Heta me herî belengazî neyne ser fînazî dîne. Tabii. Te duyînî paşê neyê duyînî. Lê xetî ciyê ku ez ser rûniştime gelo evana te çêkirine? Wele min çêkirine. Ev bi elgiyana. Berdestê ciya xwe hîn me. Ciya min çêkiriye min ji berdestê ciya xwe hîn bûme. Tu çend salî û tê hişê te sira ku te demek. 16 17 bûme bûk hatime. Sira ku ev kara te dest pê kir. Kara ez hê qîz bûme sivik bûme min gelî ciya xwe çêkiriye. Ev belgî mînderê dora me gite xwe çêkirine. Me xwişka xwe ve çêkirine. Xencî vana te xalîçe ji gel çêkir. Wala min xalîçe çêkir normal yan min yek tenê çêkir ew jî normal. Ew xalîçe ku tenê çêkir de ça kir gel. Me firot xwar. Ça kir me firot wî zemanî difirotin. Lê xatî nika evê ku te çêkirine Tiştekî ku dezgahê te hewe, tu dikarî helê heşê te de, tu dikarî yek ha çêkî an. Wele nikarim êdî digot ku ke na na na. Min wiya çêkirine, min dantel çêkirine, min îşleme çêkirine, min çi bêjî çêkiriye nika jî na. Qaf nayne êdî. Te pey vana qet tişte çê nekir ema te berdewam nekir. Na na na. Hema berdevkirina me û me çê kir em hatine vir jî me terk kirin. Bira ku tu hatî vî gundî jinê vî gundî em xwe. Çê dikirin gişka çê dikirin gişka ista çê dikirin tiştek neytî. Qîz, bûk, niga gi gundekî xwaliyê kê tê de heye kes tê tune. Gi Îdirê ne, gi Îstenbûlê ne, gi Îzmiran in. Gi çûne. Genc çûne kolpîr mane kolpîr jî herek malek kolpîrek tê de ne ew çî jî bikin. Lê xetî sira ku tu dojê ez hatime vî gundî, gundî gişkî xalîçe tewn çêdikirin. Lê wê demê wê xazila hîmî cîwana jî kirana. Ya cîwan tune hûn hew mezin hûn êdî terk ondin. Ha mezin hûn êdî bû gi hazir. Gi bû laylûn. Herî dişkinîn, şe dişkinîn, kon çêdikirin, têr çêdikirin, cil çêdikirin. Çi bê çêdikirin. Ew ê dewrê de so, niga ew dewre jî êdî ew yê. Yê niga mala de hew ji dûn davêjin. Dê kîr çêk nayê. Lê emrê te xwe çend sal e gelo? Hema hema 60, 62, 63. Dema ku tu hatî vê malê, bûk, ev maleke mezin û ken çend kes tê de? Maleke yan mezin û feqîr û wisa tiştekî ew tune û hemdê Xwedê re şikur vê axiriyê îdî tev re û. Kewaniya vê malê kî? Xwişka min e. Xwişka te jî bûka vê malê û? Tabî em her cîn kê hev in. Xwişka min ji tiyê min ve çûne hec hatine. Nigo xwişka min tiyê min ve çûne Axirgî. Ewna nigo wirane hêne hatine. Îro warnî. Tu xwişka xwe tev Agiriyê bûk hatine vî gundî lê tu bê tu to jî kewanî xwişka min û. Ya sewrîrge ew dike dîsa sewrîrim dîsa min dişêwîrin dîsa tênî cem dîsa min ew dikin. Min gi xwî kirine, min gi mezin kirine, min zarê zarê xwe tev mezin kirine. Xwe hev re gotine abla abê malekî de mezin ne. Lê yek tenê nigo nezewciye, yek jî êretmen e dixwîne hê otamîş neye. Û ew girava kirine. Lê xatî tu dibêjî ciyê ku giyadinê ez lê hatime dunê av hew, şînayî hew, bax hewn, êmîş hewn. Lê belê helê gelo qe tê xewna te xeyalê te wan. Wele digo were hayalê min xewna min jî dît çer mîna merî xewnek bîne vejin xwe tişte tune ne. Herî diçe ne heş. Erê wele. Tabî diçe. Merî watan bîr dike. Tu ku de herî watan bîr nakî. Tu ku de herî watan bîr nakî. Mecbûr tu serî wetanê xwe. Lê xasî ev karê ku. Xasî jî xasî meriya ba ku bibe xwişka kalkê min e. Em bi ku me taxin in. Pêşê xasiya tu vî gund. Xasiya min e bêxêr hatiye vî gundî me ji da dû. Em jî hatine vî gundî. Lê tu dojî em hev re baş bûn. Me alîkariya ev di dikir. Hemdê Xwedê re şikir. Ew jî tiştekî baş e. Ale baş. Tiyê min çiye hec, xwişka min çiye hec. Em her roj me geçim kiriye, hev re derbazî kiriye. Ew gunda ki xerîb ye, em jî xerîb bûn ne nav dewne ya eqreba me lê nîne, em sade xerîb in. Me ji hev hewandiye. Lê dilê min wê de ma ku Xazî ev karê ku te kiriye dora me mînder belgî ev nîkana ev nexşana te hîmî hîmî kesî kira. Xazî ti çê nakin, astima me heye, nefes talxiya me heye, tansiyona me heye. Ez vî yaşiya teze çi bikim? Hey pêz didoşim, çêreka didoşim, diçim ez zozanê. Tu çend beza didoşî? Wele sê du sed, sê sed. Sê semer pez. Tena didoşî? Ez xwişka xwe diçim. Wala. Xwişka xwe teve didoşin. Lê xetê tu şîrê wan ça dikî? Dixime penêr, dixime şîr, difiroşim, dixwim. Ça dikim? Merî ça dikim? Tu pê ye. Na ez wê napirsim. Ez dibêjim tu şîrtî dirfoşî an penêr? Dixime penêr, biharê hil didim, Çerçî tê didime dixime penêrê makînê didime çerçî. Penêrê maşînê bê rûne ne? Bê rûne bê rûne. Makînê dixim dixime penêr didim. Wira dibêjin yê bêîman çi dibêjin? Bêîman e do. Xwe ev bêîman e do. Ew bêîman e ne? Erê erê. Wira ku îmana wî tune rûn tê de tune. Wala tune do. Tu makînê dixî ku rûn tê de bimîne. Tu xwe re hildidî ew jî didî çerçî. Ev kora ser korê. Wala. Lê xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te eva xatiya min e xwest. Ser çavê min ser serê min rahatine. Xwedê îşiyê gişka lê bîne we îş tevayî. Din ser çavê min ser serê. Xalo merheba navê te xêr? Navê min Ömer. Xalê Ömer. Em îro hatin nav gundê bernameyekî dikişînin. Gelo ev gundekî ça ne? Ez hez dikim hinek tu behsa vî gundî bikî. Gundekî gewin e an çi? Gundê me Susuz e. Tabî kî gundê me baş e. Gundê me qet gundekî ser gundê me re tune ne. Yalnız ava wî tune ne. Em balî rehma Hîne şilîk bibare eknê me debra me zaf rind dibe. Ê tabî kî ew jî barî rehma Xwedê ye. Şukur îsal jî ser me de şilî bol barî gihayê me jî rind, nanê me jî rind û çok şukur em zaf jî memnûn in. Lê xalo ez dixwazim hinek tu behsa cînartiya vî gundî jî bikî. Roja şîna da, şayiya da gelo alîkarî ev didik? Roja mirîkî me çêbe, xalqê alemê jî gundî gişkî jî razî be tabî gi bîlikan berebeliqana gi yek e. Taziya me cîkî dane. Em köylü olarak misafirê me bînê Em köylü olarak yemekî wan çawa wana ki çê dikin sona şîna me ki red bû ew ê çaxê em tasîmatê mesrefa bû çi derkeve em tasîmatê serî miletê xwe dikin miletê me her kes qatirmiş dibe avê qûnyê de zehf baş e. Lê vî gundî de ku yek yekî re bê şûnda navberan xirab be. Gelo gunda hinekî ha rûspî hene dikevine nav hevatinê çê dikin? Tabî kî tabî kî Du hev genc ki dengê wan derkeve, tartişmiş bûn. Em çar hev mezin dikevinê, gazî wan dikin, tîne cem hev di, tîne dest rûyê hev di. Em pizma mê hev in, ki jî eqreban e, yanî yabancî jî kes tune ne. Em nahêlin ek çêbibe. Lê tu dojê hema eva gunda hemû kal bavekî da. Çêbûye ne wisa? Tabii ki kal bav yani bavekî de çêbûye hemen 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 yani du bav sê bav nehatine arêk yani gi eqreba giyeke gi xalê hevin xwarziyê hevin pizmavê kurapê hevin yani yabancî kes tune. Çend malbat vî gundî de yani? Berê bol û berê heftê mal Hew niha tabî kî milet hinekî reviye şehera çûne şehera em 30-40 malek dimînin yanî. Zivistan bahar 30-40 mal anca dimînin. Em dimînin belê em dimînin. 30-40 mal han bahar zivistan em dimînin. Lê zozanê vî gundî ji gelo hene? Zozana zozana me heye. Zozana me heye. Dûr nîne. Wa jorê em havînê derkevine yayla xwe. Çend meha zozanê dimînin? Em meh nîvekî du meha zozanê dimînin yanî. Em tekrar tênê gundê xwe. Gundê hemû diçe zozanê a? Hemû diçe. Hey hekê heywanî wî heve gi diçe. Yê heywan tune ve naçe. Yê heywan tune mala xwe bira dernaxe. Yê ki heywan heve diçe. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Ser çavê min ser serê min. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê me Erkan e. Kekê Erkan. Hinekî behsa vî gundî bike, behsa xwe bike, gelo tu vî gundî de çi dikî? Em vî gundî de heyvancixê re orişmiştin yan çîftçîlîkê dikin. Ew dinê çire bajarê mezin dixewitin zivistana. Yanê. Tu ji xwe tu ji xwe bihar zivistan gundî an tu zivistanê diçî qurbetiyê? Zivistan diçime qurbetiyê. Havîn duwa bihar tê mêvira pez mezê me heye hayvancixê re orişmiştin. Çend pêza tu dinêrî? Pezê me yanê 250 pez falan. Tu tena jê re mijûl dûyî wan dinêrî? Ez ez tenê me yan bayê me tabî ew piraşmiş ew yaşî ne zêde na yan ez tenê. Lê tu wan peza ku tu bê xwezayê nav te wê pezê de qet dilovanî çêdibe te nas dikin gelo? Tabî nas dikim me pezê xwe nas dike mesela miye ku te here tev hine pezê milet di miya xwe nav de nas dike yanî zanî erê. Wan 200 pezî gişkê teko teko nas dikin. Mesela pêro rişmiştî diye mesela nas dikî zanî pezê te yanî uğraşmıştî falan hiç mesela ew ku te ser he mesela pez durift dikin zanî guhê wana durfê wana dax dikin wana girê me em nas dike zanî. Lê dibêjin yê ku pêz dinêrin têrij dikin jê mijûl in. Roja ku wî pezî şerjê de pir xemgînî de qêmişî pezê xwe jî nakin. Gelo cem te ji tiştekî se heye? Tabî wele se yanî meriv qêmiş nake meriv çim pêro mijûl da yanî heyf û meriv welê tê meriv mesela aynen me qêmiş nake şerjê ke jî yanî ew ku me ew da yanî. Tu xwe gelo xwe re bêjî cana merê xwe xwe re dikeve hesabekî merê dibêje ez birçîna bimînim jî ez qêmîş wê pezê nakim şerjê nakim. Tu ji wisa nî? Erê wele wele est. Yani meriv qêmîş nake çima erê dilovanî çi de çima pê re uğraşmış tu rizqê merivan e meriv ew te meriv pê re hez nake yani qêmîş nake mesela tişte pê re ya tu şerj dike tu bivirûşî zanî. Lê xeynî xeynî Rizq jî ew jî caneka ruhê jî heye çavê me rê dijî. Yanî gunê me bo pê tê yanî te wextê em etkî kê dojîstî yanî meriv hez nake o do bî can de mesela mev ew dike mev dê yanî caneke te rodî şerjî şerjî dikî falan meriv ew de yanî dil xemgîn dibe zanî. Îro gundê pir sar e, ber wê jî em nikarin derva bisenin. Me kekê Erkan lema wî konî da. Şeref Axa. Lê gundî gundî me re doje we bereket me re hanî lê vêle em pek pir kêfxweş nebûn ber vê şiliyê. No qeç wê me re. Karê xwe nikarin berdewam. No nigê me re osna ûrlî hatiye viro. Cem me cem me em tiştekî ser nikarin bêjin. Hûn hîm nebûnê em mesela hûn noj ne em dêjin. Boy karê me em nikarin bikin lema. Sew yo. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Teşekkür dikim Allah razı olsun. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Mehmûd. Kekê Mehmûd, em roke sike ser da me berê xwe da gundê em hatin. Gelo tê me re çi bêjî? Ev gundekî çan e? Wele gundekî çan e, gundekî xweş e. Zivistan viranek çetîn dibe, biharê jî mîna cenetê ye. Xweş e. Ew xweş e. Wan dera bütün ewna çil çiya gi çiçek gi. Gul gupik in ge xweş e. A milet tê gezmê ê tênê piknîkê xwe digerin gezme dikin. Lê xeynî tu bihar zivistan vî gundî de dimînî? Erê. Ez bihar zivistan ez vî gundî me ez dişime qurbetiyê dixebitim zivistanê ez têmê vira dertêmê. Tu zivistanê diçî bajarê mezin dixewitî qurbetiyê lê ku bihar tê tu tê vira zeviyê xwe debarê xwe. Erê ez têmê zeviya re ekin re em uğraşmış dibin hetanê dikeve zivistanê em disa diçin. Lê îsal zeviyê te çan û gelo? Îsal rind û îsal nan rind û îsal ekin zaf zaf û Salna ekin bol e, salna hindik e. Yanî balî hewa ye, şilî heve baran bol bibare hêşîn dibe, nebare jî nayê. Lê îsal zêde nan hebû dibe. Îsal zêde hebû, îsal xweş bû. Îsal yanî. Çend heyanê te hene gelo ber destî dibe? Ya min heyanê min tune nin, ya bavê min wan hene. Tu malê cihê yî çi? Erê ez cihê me. A mala min teala mala bavê min jêrê ye. Ez sadece milê xwe dixebitim têmê zarê xwe dinêrim. Lê ew tarşana par nekir tu cihê bû te para xwe nexist te çi kir? Wela par ya par vî gundê me de par tune. Ama te tu xwe dixebitî milê xwe xwe cihê dibî. Kî cihê dibe tiştekî malê nasîne dişe. Erê ama tek te mal derxe dêje here xwe xwe bixebite xwe re çara serê xwe binêre. Erê wele sa ye. Gunda tiştekî sa tune. Min teze bihîst. Wan gunda giş de heye. Yani gundê dinê nizanim wan gundê yan derdora giş isan e. Gitîne te cihê dikin. A tiştekî nane te. Dê here milê xwe bixebite xwe xwe ke. Çend zarê te hene? Şeş zarê min. Şeş zar. Çend salî ne gelo? Yê herî mezin çend salî yê piçûk? Yê en mezin 12 salî ye ew dî jî pênc şeş salî ne. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Ez sağ olasın, a teşekkür dikim. Bûn hatina we zaf zaf em razî ne. Berê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro îdira rengîn gundê Kela Hamo vir de qediya. Heta pêşberî kedinê bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.